Şoreşa Rojava ji neh sala de wek we got berdewam e. Gelek serkeftin û destkeftin jî cîbicî kirin. Bi yanî fedla hezarê şehîda, hezarê birîndara şerê tîrolê bi hemû rengê tîrolê ve yanî ji DAIŞ bigir heya bigihê Nusra heya bigihê va çete û va sîxurê dewleta Tirk ê li Efrîn û li Serê Kaniyê û Girê Spî û li wa herêmê dî dagirker. Îro tiştê ku li Efrînê rû dide heval. Yanî li Efrîn bi deha heta niha rêxistinê mafê merova ê navnetewî û ê hundirê Sûriya bi giştî û ê li Rojava tev de tewsîq kiriye bi sedê rapora li ser xerabiyê gi dewleta Tirk û sîxurê wê ew çetê wê gi li Efrînê bi kar tînin. Yanî ji kuştinê û ji wêrankirinê û ji talankirinê û ji ewê yanî mesele di perwerdê û ewê de derbas bûye. Û ev bi rastî jî ev sîxurê dewleta Tirk, ev murtezeqê wa, ev çetê wa yanî rûyê wa li cem dewletê navnetewî hemî reş bûye. Tirk niha dixwazin bi rêk de karibin dagirkeriya Efrînê yanî tesbît bikin bi riya hin aliyê Kurdî û dixwazin rengekî yanî ew dagirkeriya xwe jî bikin şer'î, bikin esayî. Van hinek Kurd ew dikin yanî dikin wek destik ji xwe re ji bo ku karibin li Efrînê armancê xwe, pêlanê xwe bi cî bikin. Ez bawer im ev jî xelk xelkê baş ev jî nas kiriye yanî çi gelê me yî Rojava be û çi dewletê navnetewî bin. Yanî ev pêlana dewleta Tirk jî ez bawer nakim here serî û têra wê nake û heta yanî ew Kurdê ku dan û standinê dikin bi wan re ewek çêkiribûn komek ji Kurda çêkiribûn nav mavin li wa kiribûn li Entabê li wa dera çêkiribûn ew ser neketin, çûn. Niha dixwazin enkesê ew bikin, dixwazin enkesê bidehfînin wê gola xerab, wê gola pîs, gola ke hemû çirav û ew e. Ez bawer im di nerîna min de ew jî bi ser nakeve. Yanî nikarin esayê bistînin, ew ê jî wê carek di wê ew jî têk here. Û yanî enkesê jî wek alîkî kurdî çê nabe xwe têke vê çirava pîs de. Yanî ew jî divê ku li xwe vegerin. Ev kiryarê dewleta Tirk nema li ser kesî derbas dibin û dimeşin. Yanî xelk xelk tev tê gihiştine ku ev kiryar in derew in, tiştekî rast tê tune. Yanî dewleta Tirk çilo berî sê sala û çar sala û pênc sala piştgiriya DAIŞ dikir û niha piştgiriya Nusra dike li Idlibê. Wilo piştgeriya va çetê dî jî dikin. Ev hemû ji rehmê DAIŞ derketine. Ev hemû DAIŞ in. Lê nav newekev in. Ew karê wan ser erdê tiştê ku dikin yek karê yek ew e lê nav newekevdûn e navê cihê li wan kirine her yek navek li wan kirine ew li wana kirine. Ez bawer im ez bawer im ev mesele wê dawiya rejîma Tirkî bîne. Yanî ev ev tiştekî gelekî xerab e. Bi rastî yanî en kesê wek alîkî Kurd û dixwaze gi yek rê wextê dema bixwaze yekrêziya Kurdî bi ser keve, çê nabe bi wanê ku beşek ji Rojavayî Kurdistanê dagirker dikin û û sîwana wa be, şirîkê wa be di vê meselê de ev ji miletê me, ji gelê me, ji xelkê me nayê qebûlkirin. Ev mesele nayê qebûlkirin. Em kesê divê îro berî sibe helwestê xwe diyar bike ji va mesela bi rengekî zelal. Heger Kurd e divê ku di rêza Kurda de be. Heger di rêza vanê de de be wê rengekî dibe yanî. Roja ku em kesê bû beşek ji îtîlafê ti xizmeta gelê Kurd tê nema. Yanî îtîlaf ez ji te re tekez dikim aliyê herî dijminê Kurda ye, ê ji her yekî bêtir. Roja ku em kesê bû beşek ji îtîlafê tiştekî em kesê û Kurdîtiyê bi hev dûr nema di raya min de.